Bi xêr û xweşî razê, kudikê hirç. Carekê ji caran rehmet li dê û bavê guhdaran. Du hirç hebûn li nav zinar û daran. Hirçê mezin û kudikê hirçê. Hirçê mezin ew hirçê mezin bû û hirçê kudik jî yê piçûk bû. Rojekê kudikê hirç derkete derve da ku bilîze. Di hengama ku hirça mezin karên xwe yên wekî din hebûn, kudikê hirçê di nav zinar û gomeyan de li jorê şikefta hirça mezin ji bo xwe şikeftek ku têra wî dikir dît. Kudikê got: Ez li vir dikarim ji bo xwe şikefta hirçikê çêkim. Têra textê razanê, mase û kursiyekê dike. Hirça mezin serê xwe ji şikefta xwe derxist û kudikê piçûk, hirçikê hêja, hirçiko, tu li ku yî? digot û li derdorê dinihêrî. Lê hirçikê piçûk xuya nedikir. Dûvre hirça mezin ez li vî jorî me, êdî şikefteka min jî heye. Hirça mezin bi zinarê jorê şikefta xwe ve rapeliqî û kudikê hirç şikeftika xwe ya piçûk nîşanî hirça mezin da. Kudikê hirç ev textê min ê razanê, ev maseya min û ev jî kursiya min e. Çiqas şikeftike xweşik e! Got hirça mezin. Hêj pir tişt ji min re lazim in, got kudikê hirç. Hirça mezin alîkariya kudikê hirç kir ji bo tiştên wî bibe şikeftê. Kudikê hirç tevayê rojê di şikefta xwe de lîst, kudikê hirç şikefta xwe malişt, kudikê hirç li pirtûka xwe ji pirtûka xwe xwend. Kudikê hirç nivînê xwe yên razanê amade kir, kudikê hirç xwe li ser textê xwe yê razanê hol kir. Êdî dema şîvê ye, qêriya hirça mezin. Ma ez nikarim li vir bixwim? Got û li ber dayika xwe geriya. Kudikê hirç. Hirça mezin, na, kudikê hirç bi kerema xwe dayê. Hirça mezin, na, lê çima na? Helbet tu dikarî di şikefta xwe de bixwî. Kudikê hirç şîva xwe di şikefta xwe de xwar. Êdî dema razanê bû. Gelo ez dikarim îşev li vir razêm? Got kudikê hirç. Belê, helbet tu dikarî got hirça mezin. Dûvre hirça mezin kudikê hirç xist nav nivînên wî yên razanê û şeva te bimîne di xêr û xweşiyê de kudikê hirç. Heke lazimiyeke te bi min hebe, ez di şikefta hirçê de me. Rebena hirça mezin bi tena serê xwe, bê ku dikê hirç vegeriya şikefta xwe. Ku dikê hirç li ser nivînê xwe rûnişt û li derûdorê nihêrî, xwe bi xwe wiha got: Ez hirçeke mezin im û şikefta min heye. Ku dikê hirç li şikefta xwe li heyvê nihêrî ku ji paş wan darên tarî diçirûsand û got: Niha hirça mezin bê min bi tenê maye. Ku dikê hirç ji nav nivînên xwe rabû û di ber xwe de got: Gelo hirça mezin bêriya min nekiriye? Û piştî wê ku dikê hirç rabû çû şikefta hirça mezin. Hirça mezin, te ji bîr kir ku ji min re çîroka hirçê bixwînî, got û bi kursiya hirça mezin ve rapeliqî. Ez dikarim ji te re bixwînim, got hirça mezin. Gelo te bêriya min kir? pirsî ku dikê hirç. Belê, min gelekî bêriya te kir, ku dikê hirç, got hirça mezin. Ez dikarim îşev li hinda te bimînim da ku tenê nemînî, got ku dikê hirç. Belê, dê gelekî baş be, got hirça mezin û li ber roniya tifikê ji bo ku dikê hirç çîrokeke hirçê xwend. Hirça mezin di kursiya hirçê de û kudikê hirç li himêza wê ta ku agirê tifikê vemirî. Tu bi xêr û xweşî razê kudikê hirç, got bi dengekî nizm hirça mezin. Lê ji xwe kudikê hirç di xew re çûbû jî.